كنا احنا هون بالحاره فريق طبه. Hunera sînema bi çavekî hestiyar û xeyaleke behremend li civak û çîroka mirovan temaşe dike û bi rengekî nû û taybet wan careke din diafirîne û çîrokan dubare dike. Wisa jî derhînerê Kurd Ekrem Heydo çîroka bajarê xwe Serê Kaniyê di filmê xwe yê bi navê Bihuşta Min tîne ser ekrana sînema û jiyana hevbeş ya wî bajarî tîne ber çavan berî şer û cenga hovane û piştî wê. Îro em dibînin eynî tiştê ê di film de çêbû wê çaxê dubare dibin bi awakî gûrtir, bi awakî kovî bilînetir. Xelkê Serêkaniyê ê di film de hemû ê di film de ana kesek li Serêkaniyê nemane. Hemû koçber bûn piştî ev êrişê Tirka çêbûn. Film bi xwe bû yanî dokumentek li ser Ev êrîşên ê ku ji destpêkê ji di Kuriya Îslamiya re çêdibû vê dawiyê bi awakî eşkere wek dewleta Tirk hat biryar danî û li ser xelkên herêmê li ser erebê wê, kurdê wê, aşûrîniyê wê, li ser xiristiyanên wê ew xelkana îro roj kesek serêkaniyê nemane. Ekrem bawer dike ku xebatên aştiyane û çalakiyên hunerî û çandî dikarin rûyê rewşa zor û dijwar biguherînin. Ji ber wê jî wî dest bi filmê xwe kir ku ji sala 2013 li ser kar dikir û sala 2016 ev filma qedand. Çîroka xelkê Serêkaniyê yanî ana xelkê Serêkaniyê giş derketin yek tenê vegeriya Serêkaniyê ew yeka berê ne li Serêkaniyê bû bi Cebhetunnusra re dixebitî yanî îsbatek û delîleke gi xelkên gi xelkên herêmê dixwazin bi aramî bijîn xelkên ê ku sîlah rakirin û dixwazin yanî fikrekî îslamî bînin herêmê û terorê herêmê dagir bikin ew xelkana îro dîsa vedigerin. Film isbatek yani isbatek dîrokî û isbatek jî pir xurt e ku miletê herêmê kî ne, çi dixwazin û kî ê dagiriyê dike û bi alîkariya kîjan hêzên dewletî ê ku li ser sînor gerek sînor biparêzin ew êrîşî sînor dikin. Di rewşeke weke rewşa gelê Kurd de piraniya caran pirsgirêkên wan serê xwe hildidin di nav ceng û şer de. Lê kesên mîna Ekrem ji hunermend û rewşenbîrên Kurd a êdî dixwazin pirsgirêka Kurd di nav huner û çandê de bê naskirin. Çêkirina film, çêkirina karê çandî, karê karê ku em tenê ne bi aliyê siyasî ve ne bi aliyê leşgerî ve em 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 kar bikin. Karê çandî gerek karekî wisa girîngtir e yanî cana ez dibêjim ji rastî jî ji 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 karê siyasî jî û karê eskerî jî girîngtir e. Ji ber ku bingeh çand e, bingeh zimanê kurdî ye, bingeh çanda a a a herêmê ye, jiyana bi hev re ye, strukturên ê ê ê civakê ne ew bi tişt xera bibe, ew bingeh xera bibe, me re nikare siyasetê jî bike, me re nikare bi eskerî jî tiştekî xelas bike. Bi hezaran xelkê bajarê Serê Kaniyê û gundewarên wê meşext û koçber bûn ji ber êrîşên artêşa Tirkiye û alîgirên wê ji rikberiya Sûrî ya çekdar ve. Filmê Bihuşta Min wê çîrokê dubare dike û bandora ceng û şer li ser jiyana hevbeş ya wî bajarî şirove dike. Bicivin, em karin vî fîlmî temaşe bikin, em karin fîlmekî nuh çêbikin wê de û ku ku bingehek çandî a ku hatiye avakirin li Rojava ew bingeha me Ge em firetir bikin û ge em destê xwe ji xelkê din re jî vekin ku em nehêlin tenê di warekî teng de bê xebatkirin. Kî çi ji destê wî were di warê çandê de em bînin Rojava, em Kurdistanê filma çêkin, tabloya çêbikin, strana, konserta. Têkiliyê bikin bi kesên navnetewî re. Tenê bi vî hawayî nerîna me de em karin gavên mezin bavêjin. Di jiyana Kurdan de gelek çîrokên xemgîn û bi êş hene yên koçberiyê û kuştinê û ji aliyê dinê jî hêviya vê xelkê ku jiyaneke hevbeş û aram li ser xaka xwe bijîn. Gelo huner û çanda Kurdî dikare vê pirsgirêkê bikîne cîhanê û deriyekî nû li pirsgirêka Kurd veke?